Cejna karkerên cîhanê her sal di yekê gulanê de tê vejandin û di vê rojê de bi milyonan karkerên cîhanê derdikevin bêhnvedanê. Tê zanîn goberî cejna karkeran orê damezrandin, xwedanên avahiya nûyêsaziyan yên dewletmend, xwîna karkeran dimêjandin û bi demjimêrên dirêj kar dikirin û bi mihaniyên arzan. Roja karkerên cîhanê hat piştî ku nakokî di navbera karkeran û xwediyên kar de li bajarê Şîkagolê Amerîkayê derket û karkeran ji wan xwestin ku demjimêrên karkên bikin ta 8 demjimêrî û li bajarê Toronto li Kanada jî di sala 1886 de pevçûn çêbûn û bi van sedeman yasa hevgirtina barizganiyê çêbû û yek ji armancên sereket vê hevgirtinê de. Karê hevgirtinê li Kanadayê di sala 1972 de hata parastin. Tê zanîn ku cara yekemîn agoşahiya karkeran hate li darxistin li welatê Amerîkayê bû û di 5 Eylûna sala 1882 de hate li darxistin û piştre di navbera welatên Sovyet hate nîşankirin ku yekê gulanê bibe cejna karkerên cîhanê. Lê tevî gupêtirî 100 salî li ser yekem ahenga karkeran derbas dibe. Hîn welatên weke Tirkiye mafên karkeran tên xwarin û bi taybet ew karkerên Sûrî ku ji ber şer û pevçûnan li Tirkiyê dimînin û pir caran karker bê mehane dimîne û mafê xwe tunê da ku kiliyê xwe li ba rayedarên Tirkiye bike. Her wiha tê zanîn ku di roja karkerên cîhanê de şahî, xwepêşandan li gelek bajarên cîhanê çêdibin.